Di bernameya Kurdî hîn dibim de em îro jî li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja îro em bi hinek xwendevanên nû em ê dîsa mijareke nû hîn bibin. Berê temaşevanê hêja xwendevanê me li pêşiya me ne hûn bi xêr hatine val nû. Serçava. Hûn çawa ne? Baş. Serçava hatin. Belê em bi kurtî em ê we nas bikin û em ê dûvre dest bi dersa xwe bikin. Kerem ke ji vê derê. Navê min Mehmet, ez ji bajarê Amedê têmê, ez di Enqeba Zanîngerê de dixweynim. Serçava. Kerem ke. Navê min Şahid ez ji bajarê Mêrdînê me Entabê dixwînim. Dûrê min tê birê wan. Serçavê min. Navê min Şadman ji bajarê Mêrdînê têm ji Midyadê me li Entabê gazete dixwînim dixwînim. Hema navê xwe û memleketê xwe bêjin bes e. Navê min Mihemed e ez bajarê Rihayê me. Rihayê hatiye serçava kerem ke. Navê min Mehmet Salih ez bajarê Riha navçeya Xatirê. Navê min Şervan e, ez ji Sûriyê ji Efrînê me. Serçava. Navê min Serwet e, ez ji Riha Pîrsûsê me, yanê Sirûcê. Navê min Bayram ez Şirnaqî me. Gelî hevalan me di dersê borî de em li ser hinek qertafê kurdî sekinîbûn. Me got qertafê kurdî du cur in pêşiyê çi ne? Me gotibû yê kêşanê yanî bi tirkî dibêjin çekim eklerî û piştre jî qertafên bêjesaz. Bêjesaz çi ye? Yapım. Yanî em bêjin çi? Ez ê wêne ji dixwazim serê bisekinim. Piştî wê re jî qertafên bêjesaz jî di nav xwe de dibine du cur, pêşgir û paşgir hene. Yanî di kurdî de hinek qertaf têne pêşiya peyvê û hinek jî têne dawiya peyvê. Weke hûn zanin di tirkî de tenê têne dawiyê ne. Em dibêjin Türkçe çi? Sondan eklemeli bir dildir. Lê kurdî hem qertaf têne pêşî hem jî têne dawiyê heta carna jî dikevine nava nîvê peyvê de. Yanî mesela dibêjin çi? Dibêjin filan kes ranazê. He, ranabe. Yanî li wê derê na em bêjin qertafa neyniyê dikeve navbera nîvê peyvekî de. Lê em ê îro li ser qertafên bêjesaz û yên pêşgir bisekinin. Me got çi? Ez vêna binivîsim deqekê. Qertafên bêjesaz. Belê me got çi? Me got qertaf bi tirkî em bêjin ek. Ek. Bêje ez dixwazim ê jî bêjim. Bêjesaz. Bi tirkî em karin bêjin hemberê wê yapım. Ekî, yapimekî. Li vê dirê bêje peyv e. Bi kurdî ne. Bê, bêje tê di mane ye. Yanî söyle hem ew e hem jî kelîme, sözcük. Di manê wê hene. Li vê dirê bi maneya kelîme. Bêje saz jî avakirin. Têlê em dibêjin saziyên civakî. Çi ne? Sivil toplum örgütleri tirkî dibêjin. Bêje saz Kelime yapan, sözcük yapan ekler. Yan yapmek. Eh. We fêm kir ne? Bêje saz, me got bi tirkî yapmekî. Em ê pêşîkê li ser pêşgiran bisekinin. Pêşgir. Erê pêş. Pêşgir. Ne pêşgiran. An ew lê derê em bêjin qertafa piraneyê ye. An. Pêşgir e eslê xwe navê peyvê. Pêşgir çi ye? Ön ek. Pêşgir bi tirkî ön ek. Belê. Paşgir son ek. Erê. Pêş e pêş ön önce an jî gir jî girtin. Ne? Yanê li vê derê peyveke hevedudanî yan jî bi tirkî dibêjin çi? Bileşik sözcük. Yanî di rayek hene ne, di kok hene. Belê. Em ên hel ser pêşgira bisekin. Pêşgir çi ye? Ew qertaf in, ew ek in ku têne pêşiya peyvekê û peyveke nû ava dikin. Yanî kelîmeyeke nû çêdikin. Em ji va re dibêjin çi? Pêşgir. Qertafên bêjesaz bira pêşgir. Bir çi ye? Bir kom. Bölüm, grup an jî ne. Mesela derî dibêjin birek zilam hat. Birek yanî gelek an jî birek gur. Komek, grûbek. Belê me got pêşgir, em ê ji yekê dest pê bikin. Em ê ev na çi ye? Zir manayê çi ye? Zir em karin bêjin sexte an jî qelpe em karin bêjin sahte. Sahte an jî üvey. Belê. Ev na tê pêşiya peyvekê di kurdî de û peyveke nû ava dike. Kelîmeke nû çêdike. Weke çi? Weke em dibêjin zirbav. Çawa? Ji bo pere qelpe dibêjin. Em mîsal tu karê bibêje. Tu bêje zirpere yanî perê sixte ew mane derdikeve. Belê. Zirpere em ê binivîsin. Zirpere an jî zirdrav. Zirdrav. Yanî drav an jî drav ev ne jî drav bi kurdî pere ye. Zirdrav ez dixwazim binivîsim di şekla jî tê nivîsandin zirdrav yanî sahte para. Mamoste zirbav üvey baba ye tirkî. Zirbav üvey baba. Belê, belê. Yani em dibêjin çi filan kes zirbavê filan kes e. He? Zirdiran. Belê em karin bêjin zirdiran. Zirdiran çi ye? Takma diş. Ne? Yani dinanê ne sağlam, ne ne rastî. Belê. Ji bo dayika üvey yani Tirkî üvey anê ji bo em çi dibêjin? Zirday. Zirda gerek ew bana bi rastî lê em em ê na cuda binivîsin ew jinbav e. Jinbav. Jinbav. Çima gotine jinbav? Yanî jina bavê mirov e ama ne dayika mirov e. Belê ji ber wê yekê gotine çi? He gotine jinbav. Êdî carna jî ev nê jî hatiye guhertin bo jinbav. Jinbav vê yan nê. Belê, jinba. Yanî lazim bû ku ew jî bana zir da. Ama tirî di kurdê di zimana de her tişt ne li gora quralekê qaîdeyekê diçe ne. Yanî her wextî îstîsnayê wan hene. Her di tirkî de jî wilo ye. Ne wilo. Belê me got çi? Me got zirpere, zirdiraf an jî zirhinar heye. Zirhinar. Zir hinar çi ye? Yanî dareke weke hinarê ye lê belê hinara nadê, hinar pê ve çê nabin. Belê. Li herêm me jî dibêjin filan dar ev dar sihir e. Yanî ber nadê. Yanî fêkî pê ve çê nabê. Ji ber ji wan re jî dibêjin çi? Dibêjin sihir an jî êdî zir hinar jî dareke weke hinarê ye bi şeklê xwe lê belê ji ber ku fêkî nadê, hinara nadê ji wê re gotine zir hinar. Yan jî zirpûng. Zirpûng. Divê ji bo ku em zirpûngê fêm bikin divê pêşîn pûngê zanibin. Pûng. Pûng. Kerem kerem ke. Pincar em dibêjin. Pûngê em pincar dibêjin. Pûng geyayeke weke nenayê ye. Tirkî dibêjin nane. Ew pûng e erê bi hinayê xweş e û li piçikî bi mû pê ve ne weke mûyekî ye. Ji wê re îdî yeke weke wê heye lê ne pûng e ji wê re jî dibêjin zirpûng. Yanî pûnga weke bê sixte. Seyîd Elî Findikî di helbesteke xwe de dibêje çi? Dibê zirê gozê heye ev zir hinar e, eve zirpûng Elî ji zir şaîran e. Yanî dibêje her tiştekî sixteya wê heye, em bêjin yê nexweşiya wê heye, dibêje zirê gozê heye û zirê hinarê heye, zir hinar heye û zirpûng heye û ez jî dibê ez ji zir şaîran e. Yanî dibê ez bi xwe jî ne şaîrekî saxlem im. Yanî li vê derê xwe mitewazî dike, xwe rexne dike. Ne, yanî tê de di edebiyata klasîk de helbestvan pesnê xwe didin. Dibê helbestvanê weke min nînin, ne? Yanî mesela Melayê Zîrî çawa digot di helbestek xwe de dibê ger Lu'lûyê Mensûrî ji nezmê tu dixwazî wer şîîrê melê bîn te bi Şîrazî çi hecet? Yanî dibê heke tu bixwazî ku di helbestê de ew lûlû înciyê rêzkirî yê xweşik tu bibînê, were li şîîrê melê binêr. Were helbestê min bibîne, yanî te bi Şîrazî çi hacet? Çi yanî ne hewceyê ku tu herê li helbestê Şîrazî binerê. Şîrazî jî weke hûn zanin di nav Îslamê di nav em karin bêjin edebiyata Îslamê de ne ya Farisa tenê de, di ya Ereba de, di Kurmanc û Tirka de jî û ya Farisa de jî helbestvanê herî meşhûr em karin bêjin. Şîraziyê Bost Hafizê Şîrazî û Sadiyê Şîrazî ev her dik jî gelekî meşhûr in. Ew jî dibêje wer şîîrê melê bîn te bi Şîrazî çi hecet? Pestê xwe dê. Lê belê Seyîd Elî ji ber ku belkî ehlê terîqê ye ne ew ehlê terîqa Nexşî bû ew xwe piçûk dike nefsa xwe piçûk dike xwe pesnê xwe nade xwe rexne dike. Belê. We ev fêm kirine? Zir. Tiştekî hûn ser vê bêjin heye? Em ê derbas bin. Belê, yeke dî em karin bêjin bele, peyva bele tê pêşiya peyvna û peyveke nû ava dike an jî qertafa bele. Mesela dibêjin çi? Dibêjin beleban. Beleban yanî yek ku ne em bêjin tam dengeyî ne li cih çekî. Yanî yek ku tam mirov nizane çawa çi bike. Hebkî e ne saxlem erê beleban. Dibêjin filan kes weke belebanekî yanî qes ne Dibên nezan xoca. Bele çi ji bo çi mesela? Yanî mana wî? Mesela çi dibêjin beletewş. Mesela dibê filan kes beletewş diaxive yanî saçma sapan. Saçma hareket. Saçma sapan. Belê, belê. Dibê beleguh. Dibê beleguh. Kerem ke. Li beleguhayê xist. Ne, erê. Yani li pişt guhê mişîmaxê li xist beleguh dibêjin. Belê. Beleserî? Ne, beleserî ne. Ne, ew cuda ye. Ez vê bêjim, ev ne bele ye. Bela vî şekî tê nivîsandin. Beriya niha em li ser bela bi tirkî jî eynî bela vî şekî tê nivîsandin. Bela bi vî rengî ye û peyveke cuda ye. Yanî tiştên ne baş. Terî dibêjin filan kes belayê dikirê, belakir dibêjin e. Ya ew jî ya belakir lê dirê kir em karin bêjin kê di peyva çêbûye. Ev û bele ne eynî ye. Yani di kurdî de axaftin, telafuza peyvan, telafuza herfan ya tîpan gelekî girîng e. Yani tu vêna tu bêjê bele xelet tê xwendin. Yani aya kurdî û êya kurdî ne weke ya tirkî tê xwendin. Divê em vê zanibin. Ev nakê ji tirkî gelekî cuda ye. A di kurdî de me got çi? Me got her dem dirêj e. Bela. Bela. Ev bele. Mesela me got çi? Beleban. Zirdiran. Ev ne her dem dirêj e. Zirbav. Zirpere. Zirdirav, zirpûng ne kurt in. Ev ne ev a her wextî di kurdî de dirêj e me gotibû li ser kumik tişek nîne ama her wextî dirêj e vêna baş zanibin. Belê yeke dî em karin bêjin kele heye. Kele. Kele tê pêşiya peyva û peyvekê çêdike. Mesela dibêjin çi? Dibêjin kele kelegirî. Ağlayacak gibi. Çi ye kelegirî? Ağlayacak gibi mi? Ağlamaklı erê ağlayacak gibi. E yani çavê ji hês re hate dagirtin e gelek nemabû bigirî. Mesela dibê wextê ku filan tişt çêbû dibê filan kes kelegirî bû. Yani hindik mabû ku bigirî. E erê kelegirî. An jî dibêjin çi kelepor. Kelepor. Kelepor çi ye? Yek kevin. Tirkî jî dibêjin kelepîr. E kelepîr yek kevin dibêjin. Belê. Wekî dîn man heye man. Pêkera man. Man belkî mak e. Mak jî dibêjin. Di kurdî de çi heye? Mak mana makê dayîk. Dayîk. Mak. Dayîk. Lê belkî çê çêtir ji bo wî me bi tirkî me tirkiye jî bi kurdî nîsan bêjin anne. Na. Anne. Ana an jî. Mesela dibêjin belkî piranî ji bo heywana tê bikaranîn. Mesela dibêje berxikê maka xwe nedîtiye. Mak. Yanî e ê maka xwe belkî dibêjin herêm ne. Mak. Erê da dayika xwe nedî yanî. Mak. Îdî li bûye man jî li herê carna jî bûye mê di dî sê peyva de. Mê wek hûn zanin ji bo erê yê nêr û mê jî tê bikaranîn. Êdî em em karin bêjin man û dî sê şeklê cuda têne pêşiya peyvekê û peyveke nû çê dikin. Mesela dibêjin manga. Ga weke hûn zanin bi tirkî em dibêjin öküz û manga yanî yê mê, gayê mê ew jî çi ye? Çêlek e. Ne? Çêlek. Li herêm me dibêjin çêlek, li herêm me dibêjin manga. Ne? Manga. An jî dibêjin makezagon. Makezagon. Zagon, qanûn, makezagon ya mezin. Yani yani bi tirkî dibêjin anayasa. Makezagon, anayasa. Makezagon. Anayasa. Anayasa. Tevlî siyasetê de min baş e. Lê belê niha di rojeva Tirkî de ev heye ne? Makezagon heye. Bê çawa bikin, çawa bikin, çilo bikin. Erê. Yani em em zêde ser siyasetê naştexilin lê belê carna jî bêhemdî xwe derdikeve. Erê. Belê yeke dî em dibêjin çi? Makeşêr. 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 Make şêr çi ye? Şêra mê an jî he şêra mê dayika şêra dayik an jî ne? Belê. Dîşî aslan bi tirkî em karin bêjin. Yan jî dibêjin çi mêkew. Kewa mê an jî mêkew dîşî keklî. Ne? Yê nêr jî ben dibêjin kewê ribat. Ribat yê nêr yê dî jî dibêjin mêkew. Em karin bêjin qertafeke dî bê ye. Bê çêtir maneya neyînî didê peyvê. Neyînî çi ye? Olumsuz. Olumsuz. Erê neyînî. Olumsuz. Bêzirav em karin bêjin. Bêzirav çi ye? Korkusuz. Korkusuz? Na. Korkulu. Korkusuz. Belê em ê bênesin bêzirav peyveke cuda ye. Zirav em vê pêşî fêm bikin. Deqina em bêziravî Zirav ince Zirav çi ye? Zirav ince. İnce na. Belkî nivîsandina we nêzîk hev e lê belê yek zirav e yek zirav e. Binêrin peyva zirav jî zirav e. Mesela dibêjin zirav. Mesela xwe zirav dikî ne? Heta dibê zirav. Zirav stûr e ne? Em nabêjin bêzirav, em dibêjin bêzirav. Zirav. E. Yanî vina ji hev cuda ne. Zirav çi ye? Bi tirkî öd dibêjin. Öd. Tirî dibe ödüm koptu. Öd. Öd jî we belkî di laşê heywana de dîtiye wextê heywana ser jê dikin digurênin ew çîkek heye lebatek tê de heye tehl e ku ew na jî birjê û goşt bibe tehma goşt xira dibe. Ji wê re dibêjin tirkî öd kurmancî dibêjin zirav. Erê. Îdî maneyeke dî jî heye maneyeke wê ya em bêjin mecazî heye zirav em bêjin bingeha cesaretê ye. Yani mesela ku însanê jê tiştekî zêde ecayîb dibînin dibêjin ziravê qetiya mir. Yani zirav bi cesaretê re têkildar e. Yê ku tirsonek bin yani ne qorqusuz qorqulu bin em ji we re dibêjin filan kesekî bêzirav e yani tirsonek e. Bêzirav qorqaq tirkî. Qorqulu jî şêne be qorqaq. Kerem kir. Erê em karin bêjin geleka bêjin bêzirav bê mêjî bê mêjî tabii kêvê peyvê xweştir em bêjin çêtir e bê mêjî heye wekî dê wekî bêaqil em karin bêjin yê bêdil yani jî berî dilê xwe ne yani isteksiz tirkî mesela bêjin çi bêserûber bêserûber çi mana vê kî dixwaze bibêje Başı boş mu? Mafya xaftinê bêserûber kerem ke. Başı boş an jî dengesiz. Serûber. Erê mesela dê filan kesekî bêserûber e yanî tu nizanê yê çi bike. Ev peyv girîng e. Yeke dî weke wê heye dibêjin çi bêserûbin. Bêserûbin. Ev ne her ev her du peyv têne tevlîhevkirin mixabin. Bêserûbin çi ye? Yani uçsuz bucaksız bi tirkî dibêjin. Uçsuz bucaksız yani gelekî dirêj, gelekî mezin, gelekî fereh. Ji wê re em dibêjin çi? Mesela em dibêjin deşt em çûne deştek me deştek dît bê ser û bin bû. Yani ne seriyê ne binî ye. Wê jî dibêjin lê bêserûber cuda ye. Bêserûber filan kes însanekî bêserûber e. Yani dengesiz tu nizanî wê çawa tev tev bigerê. Ji ev ne pir girîng e bê ser û ber û bê ser û bin. Bê sebir jî dibe, sabirsiz yanî. Erê dibêjin bê xêr. Hayirsiz bê xêr. Bê mal. Me got ke me gotî pêşî jî bê çêtir maneyeke neyînî. Yanî olumsuz bir mana. Maneyeke neyînî didê pey vê. Bê zirav, bê ser û ber, bê xêr. Bê bav heye. Ne çi ye mana bê bav? Bêbav, em karin bêjin acımasız ne? Bi maneya xwe ya te ya eslî binerê yani babası olmayan. Ama he, ama maneya wê ya rastî ya mecazî ye. Yani weke yê got te got çi yê çawa? Acımasız. Erê. Yani ku em bêjin rehm dilê de nîne. Ne, rehm dilê de nîne. Rehmê li kesî nake. Dilî bi kesî naşewte em bêjin filan kes yekî bêbavek. Yani ne ne peyveke baş e. Belê ew jî çêdibe. Ew jî çêdibe. Ew jî çêdibe. Em ê devam bikin. Belê we we fêm kirine? Yani maneya mecaz em karin bêjin. Wekî din peyveke me dî heye ne. Ne. Ne jî eynî weke bê maneyeke neyînî didê peyvê. Mesela bêjin çi nexweş. Hasta. Nexweş çi ye? Hasta. Erê, hasta. Maneyeke dî jî heye, eynî weke nexweş çi ye? Na, dibêjin nesax. Nesax jî hasta. Erê, li herêm me dibêjin nexweş, herêm me dibêjin nesax, her dik jî rast in. Lê belê maneya nesax gelek mirî bene, ne? Ama ne wilo ye. Lê derî em ne li gor maneya peyvê her carekî, maneya ku me dayê em fêm dikin. Tamam. Me got nesax, neçar. Neçar çi ye? Bêçare, çaresiz. An jî nekar. Nekar jî tê gotin, nekêr jî tê gotin. Yê ku bi kêrî tiştekî nayê. Yê ku tiştek ji destê wî nayê. Belê. Ez karim bêjim çawa? Bêkar yê ku karê wî nîne. Yê ku îşê wî nîne. Nekar yê ku nikare tiştekî bike. Yani tiştek ji dest nayê. Tabii ferqa we heye. Mesela dê filan kesekî nekare te îş bidê jî nikare bike. Lê yê bê kar kar bidê belkî kar bibe. Erê. Belê gelî hevala me em bêjin hê dersa me maye lê wextê me xilas bû ez dibêjim belkî em ê di dersa pêşa xwe de em ê ji vê derê dewam bikin. Niha tiştekî min bipirsin heye? Belê. Em ê dersekî de hev dû bînin. Belê temaşevanê hêja. Niha li vê derê wextê me xilas bû, mijara me di nîvî de ma. Em ê di dersa pêşî de înşallah ji vê derê dewam bikin heta bernameyeke dî, heta hefteyeke dî.